Belê temaşevan hêja a niha bi me re ye Xebat Simo ew jî endamê emaneta giştî ya PDKS'ê ji Nemsayê bi me re ye. Birêz Xebat êvar baş. Birêz Xebat Simo eger tu dengî min dibihîsî êvar baş. Êvar baş belê ser çava ez spasiya we dikim, ez spasiya qenata Orient dikim ji bo vê derfeta dayî me û tiştî hene veşirtî ki em bidin xwanê kirin îro em derxin ser sahê ji teqsîriya Encumena Niştimanî Kurdî de weke Partiya Azadî di heqê vî kesê Belê birêz Xebat min dixwest ez ji te nas bikim destpêkê çi agahî li ba te hene derbarê girtina hevalê we Ebdulkerîm Mehmûd û sedem çi bû û çi encam û ji ber çi eger ti piştgirî ji aliyên Kurdî, partiya wî an go enekesê hatibû an na? Fermo. Belê, belê, spas. Ez dixwazim derfetê bidim û xweşik ez ser meselê şirove bikim. Di 20 û destpêkê de ez dibêjim hezar rehmet gora pekrewan Ebdulkerîm Bavê Yilmaz be û pekrewanên Kurd û Kurdistanê û pekrewanê Kobanê, serhildana Kobanê, pekrewanê şoreşa Sûriyê seraser û em sersaxiyê ji birîndarê şoreşa Sûriyê dixwazin û em azadiyê ji kesê di nê girtîgeha de dixwazin. Belê, hevalê me Ebdulkerîm Bavê Yilmaz hat girtin di 22 meha hefta de di 2013 de. Hingî ez di hefsê de bûm. Ez derketim car diketim hefsê piştî wê ez îhale hefsa Edra bûm piştî li ewa xwe li Esrayê Emnî kir. Di hefsa Edra de ez leqayî wî û hevalê me Misbah Mihemed Ebû Edîb bûm. Her du bi qeziyakê hatibûn girtin û di Esrayê Emnî de mabûn û skinca xwe xwaribûn îhaley îhaley hefsa Edra dibûn. Li wê de hevalê me rehmetî Pekrewan ê nemir hezar rehmet gora wî be. Wed'ê wî sihî gelekî te'ban bû. Hingî ji iskincê û ji te'bê û ro nedîtî bi baha û ritûbet û lêdana xwariyê wed'ê wî sihî berê jî ne gelekî dirist bû, gelekî te'ban bû. Em diştexirîn, rojane bi hevdû didît, di hundirê hepsê de, di hundirê girtîgeha Edra de di ber şibaka çênedibû ji cenahekî em herin cenahekî. Ez meselê dibêjim wek bi mir çêbûyî birayê dila. Belê li wir ji min xwestiyê piştî gotî va mehkema min hatî ji min xwestiyê hevalê me rehmetî rehmetî nemir Ebdulkerîm Bapê Yilmaz û hevalê me Mistef Hemed gotî me hêvî û recak ji te heye tê dengê me bikîne Encumena Neştimanî Kurdî qiyada encûmenê emaneta encûmenê ji bo ku îro ro qadiyê me birya kesekî simsar re her yekê 750,000 ji me xwestiye em dixwazin vê alîkariyê me bikin li cem me tune ye em vê meblexê bidin ev meblex neyê dan em van heftê de ji ber ku tuhmê me gelekî giran e tuhma Misteh Mihemed û tuhma Nemir Ebdulkerîm Bavê Yilmaz kolana xendeqekê ji Zorava heya Qesr Cemhûrî derbaskirina artêşa azad hundirê Zorava ji bo bikên Qesra Cemhûrî ji bo Beşar el Esed bikujin. Teb'an ev bi taybetî hene ev tuhmê rejêma Sûrî hazir in kengî di çi wextê bi hazir in. Ji ber ku her wey dikeve dikeve hepsê bere fir'a tuhm melefî wê hazir e jêr û divê bonkeyên ser wî melefî. Siwan îtîraf kir îtîraf nekir. Di wê de min soz da wan min got soz ez didim we ez vê gotinê we bi sifet emanê digihînim encûmenê di civata ewilî de gi ez derketim bi xêr ez ê bigihînim encûmenê. Li wir hevalê me Nemir girtî taban bû, Odeyî Sehî taban bû, min jê pirsî, min got ya te ev ezab giş hemilandiyê, gotî bi Xwedê gi bi jiyana xwe ji dest bida min avê yek hevalî nidaya. Ciyê ciyê bejin tewandinê yî jê re jiyana xwe ji dest da ji bo vê yekê û di navê ti hevalî negot û navê kesî ji encûmenê negot û navê kesî ji hevalê xwe ji partiya xwe negot. Belê. Kesî wilo gelekî kêm in di nav me de. Dema ez çûm encûmenê di di dê meha de da di 2014 civata encûmenê bû di Qaa Nûridîn Zaza de li Qamişlo. Me ev mewdû terh kir. Ma'al esef, sekretera ehzaba, mumesîlê ehzaba di encûmenê de bi tevahî gotî em ne misteed in yek wereqê bidin ji bo kesekî ketiye hepsê. Min gotiye jiyana du insana di dest we de ye, hûn bidin ew insan ji hepsê derdikevin, hûn ji wan ji mirinê xelas dikin, hûn nedin ew insan man di hepsê de. Rêz Kek Xebat. Mustehîl e em yek wereqê bidin. Îro me dayî ji bo vana her yek 750,000 xwestî sibê û ev ji nav merkezekê bigirin wê milyonekê bixwazin. Wê Tirkiyê ev bi mekteb siyasî hizbekê bigirin wê du milyona bixwazin. Em li mustehîl yek wereqê bidin. Me'l ilm mehê 25,000 dolar ji Encûmenê tê ji Başûrê ji Kurdistana Iraqê ji Serok Mesûd Ev pere tên bi taybetî ji bo girtiya ji bo mesrûfa encûmenê. Ev pere bera bidin xwanêkirin dê bi ku derê? Çima alîkariya girtiya kesê di girtîgeha de pê nabe? Çima rast vê girtîgeha nagihên wan? Rojane, rojane, rojane. Xelkê ehlê girtiya me diştexilin dibê wereqa tune bidin zarokê xwe heftê de. Ev pere ku derin. Li li heqîqet heqîqet cihê fedîkariyê û cihê şermezariyê ye. Girtîgehê me hene, girtiyê me siyasî hene ji divê girtîgeha di encûmenê rokê beyanê ji bo wan dernexistiye. Kanê Behzad Dostî ji bo çi beyaneke ji bo wî dernaxin? Ciwan Xalid, Behzad Silêman hene Hejar Eko, Heval Eko, Misbah Mihemed heya wek îro di heftê de ye. Emîr Hamid îro di girtîgeha de li mentiqa Cezîrê di gel hevalê me keye de ye. Çima mewqifekî xweşkayî nastînin? Belê. Ez lêborînê ji miletê Kurd dixwazim. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî belê ez min îstîqala xwe Kek Xebat, Kek Xebat ez dixwazim vir ji te nas bikim. Çima ez dest me derdikeve û em nakin. Eger dengê min dibihîz te dibihîzî dengê min digihî te ez dixwazim ji te nas bikim Kek Xebat yanê endamekî wek rehmetî Ebdulkerîm Mehmûd di Ji partiyê xwe dixwest ku alîkarî were pêşkêşkirin lê tenê we ji Encûmena Niştimanî xwest. Em dixwazin ev yek zelal bê. Belê, ez ê ji te zelal bikim ke ku ew wî xwest ji Encûmena Niştimanî Kurdî, Rehmetî Nemir û Misbeh Mihemed heya weke niha di girtîgeha Edra de ye, her du bi yek tim lê girtî bûn, xwestin ji Encûmena Niştimanî Kurdî, lexwitê dixwazin ji Encûmena Niştimanî Kurdî û Encûmenê Bi ehzabê xwe, bes ehzab, musteqilîn na, serbixwe na, îrek na, xort na, wê çaxê refd kirin dibidin çima partiya wî jêr nekir keko. 750,000 bû. Ji bo çi neda? Însaneke jiyana xwe ji dest bide ji bo 750,000 û mehê 25,000 ji Encûmena Niştimanî Kurdî li pêş Kurdistana Iraqê. Ev pere çawa ferz dibin bi kurd de reng bi kurd tên. Divê em li ser vê bisekirin. Belê zor spas birêz Xebat Simo endamê emanata PDK ku tu ji Nemse bi me re bû. Ez bi hêvî me ku nameya te bi kesên ku tu dixwazî pêgihîne bigihîne wan û dem baş.